Ji serê kanî û tel xelefê berhemên dîrokî ên Kurdan derdixin û dibin Almanyayê. Kengê di destpêka sedsala bîstî de. Werin îro em li vê mêze bikin. Dewleta Almanyayê ji bo ciyê rêya Hesînî diyar bike, Max von Oppenheim dişîne herêmê. Ew tê van deran kifş dike. Lê paşê rastî serê kanî û tel xelefê tê ku li vê derê rastî berhemên dîrokî tê. Ferq dike ku berî mîladê li van deran berhemên dîrokî hene ji ber ku şaristaniyên gelekî kevnare li vê derê jiyane. Piştî ku şerê cîhanê ê yekemîn xilas dibe, ev zilam yani Oppenheim vedgere herêmê li serê kanî û tel xelefê bi zorê vekolandin çêdike. Bi pereyê xwe çêdike. Wan berheman derdixe. Gelek berheman. Berhemên dîrokî. Wan berheman dixwaze bifroşe dewleta Alman. Lê dewleta Alman wê çaxê nikare bikire yan jî nakire. Ew çi dike? Wan digire dibe Almanyayê û li wê derê li ser navê xwe muzeyeke vedike. Dûre çi dibe? Dûre şerê cîhanê ê duyemîn dest pê dike. Dema şerê cîhanê dest pê dike, Almanya kabil dibe. Di bombebaranê de ev muzexane jî hil diweşe. Wê çaxê ev berhemên dîrokî hemû zerarê dibînin. Heta kengî heta destpêka 2000'î. Di destpêka 2000'î de dewleta Almanyayê biryarê distîne ku wan berheman restore bike. Tam bi temamî 27,000 berhemî restore dike û dixe müzeyê û wan pêşkeş dike hê jî ew di müzeyê de ne. Em van ji ku dizanin? Ji belgefîlmê nafîs Fethulhezade dizanin. Fethulhezade bi navê Xebûr belgefîlmekî kişandiye. Ew belgefîlm di çarçoveya rojên belgefîlman a Stenbolê dokumenterîstê de li Stenbolê hat nîşandayîn. Belgefîlmê 30 deqîqeyî berê temaşevanan dide vê vekolandinê birina van berhemên dîrokî, rewşa wan û pêre jî rewşa derdora çemê Xebûrê. Yani ji aliyekî ve rewşa ernîgariya derdora Xebûrê pêşkeş dike, ji aliyê siyasî ve jî ji aliyê din ve van berhemên dîrokî bawekî xweşik tîne pêşberî temaşevanan. Li gel agahiyên xwe belgefîlm jî xweşik çêkirine. Fotoğraf dane axaftinê û paşê gotine vaya ji were. Ger îmkanê we hebin hûn ciyekî rast lê hatin vî belgefîlmê nafîs Fethulhezade Xebûrê temaşe bikin.